Li gel hevala me Cûdî Elî ji bajarê Qamişloyê ji konferansê tevlî me dibe. Em rewşa dawî ya konferansê nas dikin. Cûdî dema we xweş be. Di van kêliyan de konferansa çaramîn ya YRJ'ê birêve diçe. Rewşa dawî nîqaşên ku di konferansê de têne kirin, delegên ku beşdar bûne, kerem bike bi me re parve bike. Pelê dema te ji xweş bê Rûdîn, îro konferansa çaremîn a Yekitiya Ragihandina Jin YRJ li bajarê Qamişlo li hola Zanîngeha Rojava tê lidarxistin. Di bin dirûşmeya bi mezinkirina YRJ'ê em ê bibin dengê şoreşa jinan. Di bin vê dirûşmeyê de ji xwe di saetên sibehê de dest pê kir heta niha jî berdewam dike ye. Li gorî endamên meclisê ku divê her du salan ev konferans were lidarxistin lê ev çar sal in nehatiye lidarxistin ji ber şert û mercên heyî yên ku herêm tê re derbas be ji ber êrîşên dagirkeriyê. Îro bû derfet ku ev konferans were lidarxistin. Ji xwe mirov dikare bije zêdeyî 400 delege tê de hazir in. Ji xwe destpêkê mêvan jî hazir bûn. Hevseroka Daîraya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê Îlham Ehmed, her wiha sazî û rêxistinên jinan, nûnerên jin ên Rêveberiya Xweser, her wiha jin yên ku di PYD'ê de kar dikin yên gelek saziyên cuda yên jinan de kar dikin amade bûn. Bi sedan jî rojnamevanên ku di nava dezgehên ragihandinê yên giştî û yên xweser de kar dikin jî ji xwe hemû niha tê de hazir in. Destpêkê axaftina yekemîn ya konferansê bi navê Berdevka Giştî ya YRJ'ê Arîn Swêd axivî. Piştî wê ji aliyê Hevseroka Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed ve axaftin hat kirin. Di wê axaftina wê de bi giştî rewşa siyasî ya ku herêm tê re derbas dibe ya ku Sûriye bi giştî Rojhilata Navîn tê re derbas dibe. Di heman demê de jî bal kişand ser axaftinên xwe de rewşa jin bi taybet rojnamevanên jin di herêmê de xebatên ku hatine meşandin, girîngiya xebatên jin yên xweser, girîngiya YRJ'ê xebatên ku dike bi giştî hate nîqaşkirin nirxandin. Piştî wê ji xwe bi navê Kongra Star Nêrgiz Mihemed axivî. Piştî axaftina jî ji xwe sînevîzyonek derbarê xebatên YRJ'ê bi taybet rojnamevanên jin yên ku çi saziyên dezgehên ragihandinê de kar û xebatê dikin bi sînevîzyonekê hate pêşandan. Di heman demê de ew jinên rojnamevan çawa bûn dengê jinan bûn karîbûn şoreşa jinan bigihînin cîhanê. Bi giştî bi sînevîzyonekê hate pêşandan him bi deng him bi dîmen ew sînevîzyon hate pêşkêşkirin. Piştî wê sînevîzyonê jî ji xwe rapora salê hate xwendin him bi zimanê kurdî him bi zimanê erebî. Di raporê de jî xebatên ku YRJ'ê li herêmê dane meşandin, kampanyayên ku li ser asta cîhanê dane destpêkirin, daxuyaniyên ku li dijî îşkencekirina jinan, girtina rojnamevanan didane weke raporê de hate xwendin. Yanî bi giştî rapora wan jî bi xebatekî em dikaribin ji xebatekî mezintir hatibû dagirtin û dewlemendkirin. Ji xwe niha piştî ku her rapor bi her du zimanan hate xwendin, niha nirxandina raporê tê kirin. Ev kar û xebatên YRJ'ê di çi astê de ne? Di kîjan alî de kêm mane? Di kîjan alî de mirov dikare bêje pêştir de çûne? Çi kêmanî hene? Bi giştî yanî niha nirxandin ji aliyê beşdaran ve tê kirin. Hemû jî ji xwe rojnamevanên jin in. Yanî bi rastî me dixwest em mîvanekî jî beşdar bikin lê ji ber ku ev di xala herî girîng ya nirxandina raporê de ne ji ber vê me nikaribû kes derxin ji bo ku bi xwe re beşdar bikin ji ber niha rapor tê xwendin ew rapor jî nirxandina wê girîng e ku her endamekî ku dezgehekî ragihandinê de kar dike di nirxandina wê raporê de jî ji xwe amade be û nerîna xwe jî parve bike. Ji xwe niha konferans berdewam dike heta nêvan kêliyan jî berdewam e. Tam ne diyar e ku wê saet çendan de bi dawî bibe. Lê li gorî hîn xalên ku li pêş mane, hîn rexne û rexne dayîn maye, hîna plansazî maye. Di heman demê de li gorî ku dibêjin ji ber ku ev çar sal in konferans nehatiye lidarxistin, dibe ku guhertinek jî di rêziknameyê de were çêkirin. Di heman demê de Endamên Meclisa YRJ'ê wê guhertin di nava endamên meclisê de jî were çêkirin. Di dawiyê de jî ji xwe wê encamnameya giştî ya vê konferansê çi ye û xalên ku hatine erêkirin, guhertina rêziknameyê, her wiha pêşniyarên ku werin kirin bêne qebûlkirin wê bi encamnameyeke giştî bi daxuyaniyekê ji her kesî û raya giştî re biriya dezgehên ragihandinê wê were ragihandin. Ji xwe ev bû yanî xebatên ku YRJ'ê kirî. YRJ'ê di demekê de hat avakirin ku Şoreşa Rojava bi navê Şoreşa Jin dihate naskirin. Pêşengên wê jin bûn. Pêdiviya wê bi. Rêxistinekî xweser hebû. Ji xwe piştî ku hejmara rojnamevanên jin di dezgehên ragihandinê yên giştî de hatin zêdekirin, di heman demê de piştî ku dezgehên ragihandinê yên xweser hatin avakirin weke Jin TV, Radyo Star, Nûjînha, Yanî gelek televîzyon û radyoyên jin, ajansên jin ku hatin avakirin, pêdivî pê hebû ku rêxistineke xweser û taybet bi jinan yên jinên rojnamevan hebe. Ji xwe Yekîtiya Ragihandina Azad YRA heye, ew ya giştî ye, lê pêdivî hebû ku li kêlek wê YRJ jî were avakirin, sîstema xwe deyne, xwe bi rêxistin bike, civînên xwe çêke, endamên wê yên taybet hebin, karibin kar û xebatekê ji bo van jinan bikin. Ji ber vê di van şert û mercan de YRJ hate avakirin. Îro roj jî ji xwe slogana wan jî ew e, bi mezinkirina YRJ'ê em ê bibin dengê şoreşa jinê. Îro roj YRJ xwe mezin dike, konferansên xwe yên taybet çêdike. Bi vî awayî ji xwe ev konferans tê lidarxistin berdewam dike jî. Weke me got dawiyê de ji xwe wê encamname hebe. Lê di boltenên pêş de, di bernameyên pêş yên taybet de heger di dema wê de be, di dema ku Encamname were eşkerekirin, em ê bikaribin çi bi riya weşanên zindî be, çi bi riya tevlîbûnan be, çi bi riya agahiyekê be, em ê karibin we jî û temaşevanê jî agahdar bikin derbarê encama dawî ku were ragihandin. Gelekî spas Cûdî Elî ji konferansê li gel me bû.